Qutbûna elektrîkê bandoreke mezin li ser xelkê Amûdê lîstiye. Di vê demê de behsa muwelîdata dibe û ev çend roj xebat dibe ji bo bikaranîna wan. Gelo ta çi qêsî wê ev yek rast bi û wê çawa bê bikaranîn? Fatore wê çawa bin? Ji bo em bêtir nas bikin li ser vê yekê hevkara min Bêrîvan Eîdê ev dîdar bi Kesra Dawid yê ku karmend e di Kehreba Amûdê de amade kiriye. Belê guhdarê Arta FM ana mêvankî me heye navî Kesra Dawid e mozif e di Kehreba Amûdê de. Bi xêrê hatî mamoste. Spas saet xweş. Di serî de em pîrozaya Radya Arta li miletê Amûdê tev de pîroz dikin û spas ji bo tev de ji bo vî karê giran û saeta xweş. Mamoste ji bo van welidê kehrebê tu zanî ino ana vê rewşa mentiqa me de wada zehmetê tesîr gelek li xelkê bûye ji aliyê kehrebê de û xelk dibên we muwelidê kehrebê anîne serê çend meha we li beled danîne ev kehrebaya li şarihê diştexine xelk dibêjin wela go anîn danîn bes bê zimanê xelkê sekinandin hinek dibê wela henek xwe me dikin danîne û naynin kehrebê û hinek jî dibên hûn dimedidîn û hûn giyanê nêvî tu çi dibêjin ser wet'ê va muwelîdata û ser vî meşrû'ê we. Bi rastî ev ew eştegalî îşareyê me jê têr xwarî ev yek a dua navê şerîka me ronak e ji taqel bedîle yî û va em dixebitin tê dikar dikin ev em bi torê di duayî ê ewilî cem kehrebê yî dayîra me yî kehreba me xelas kirî yanî dest pê kirî sê çar ro din înşallah wê vêkeve sûk ana me dest pê kirî sûk piçkekî zehmetiyê hene yanî eçqa sêr ji nav re hinek hene dikane cara wan nexweş in em kar dikin em nesekinînin yanî hinek hevalên me hene heta ana carna jê bi şev dişixulin ji bo xelas kin yanî ev jî karekî jêr divê ne hema şixulekî henekê Kurdistana Iraqê dest pê kirin û tecrübe wan necihî yanî baş bû me jî jê stendevaya motorê me hazir in ana yanî heft heb motor hazir in di do me xelas kirine teqrîben me xelas kirine sêro din em ê a radya ev a vê di arta jî vêxin yanî ew jî nav de yanî. Li Amûdê çend muwelid li Amûdê bi taybet yanî we danîne? Li Amûdê heta neka heft heşt hene hazir in danîne mewaqeyê wan tesbît bûne em li ser sekinîn ji bo cihê wan û eva neke yanî wek berê yan em ji te re got di do dest me pê kirî em xelas kin em ê vêxin em ê mirin bêkanî çawayî vêxistina wê alem kêfxweş in pê ne kêfxweş in em dora dirin êdin em zîvirin êdin yanî em nasekinin. Di temdîdê va muwelida de hûn giyane ku çi muwelid û heta ana we medidandine û çi qeyse wext jêr divê ge hûn xelas kin. Yanî ti xelkê heyat çi qeysî ti we'd di wan ya ino li gor karê we li gor temdîda we hûn kengî hûn ê xelas kin. Yanî iştexaliya te giş ya ev her duê kirin ana dest pê dikir me xelas kir. Ana di dova me xelas kir. Hema hema avê vê derê ê hundirê sûkê nava sûkê sê ro din çar ro din înşallah em ê vêxin yanî ew xelas yanî wê vê kevin. Ê li cem kehreba Amûdê ew jî wê vê kevin. Dibînin ê ê din ê din em ê bi rengekî xurtir dakevin yanî bes ev wek nemûzec bû ke em binerin bi îtîbar ewel ewel tecrübe ji me re yî ke ke muwezif in ke ke beled ke motor binerin şixuliyandinayê çawa yî serfayê çawa yî ana qata em sar dikin û em ê tiştekî dî jî dixwazim ji alî Amûdê re bêjim yanî mesela hinek hene ev haws û îhtîkarê dikin û ev kebil wan û hawsa bi zêdebûn difiroşin sê taq çar taq Em mizgîniyê didin wan, em ê wan jî bînin, qataa jî bînin, em ê hawsa jî bînin, em ê em ê kebla jî bînin, bi serekî fêdê li milet bibe, ne li fêdê li tucara bibe. Ma hûn keblê xwe û ev muedatê ke jêr lazim e hûn ji vir dikirin wele hûn ji ku tînin? Kê ev muwelid da we yanî dema we a vê meşrû'ê ronak we ji ku anî? Dema we ji ku ye? Şerîka ronak welleh dema me dema me ji me yê ne ji kesî ye. Dema me ji me yê û em xwe bi xwe em xwe çêdikin yanî ne ji derna hatiye. Weke gelek alem dibêjin ez nizanim ji tehaliyê em naxwazin têkevin mesailê siyasî de bes ev mitor hatine ji bo xidmeta Amûdê, miletê Amûdê. Em ê karê xwe bi cî bînin ji ku hatî ji ku nehatî ev ya behsek din e û bernameyek din e ev ya. Mesela temdîda kebla û a mala û a elba em digihînin elba. Elba em ê em ê sar kin cahiz bikin keblê reîsî dakev ser elba û wê bê mala. Ji elbê heta mala li ser hesabê kê yî temdîda wê? Li ser hesabê we yî ya li ser hesabê welatiya yî? Tamam. Ji elbê heta mala evaya ser hesabê ê muşterikî yani evaya ber yani di çi di çi şerîkê de di çi fîrmiyê de evaya ji ser hesabê. Ê muwatin ê ê muşterîk wê keblê xwe bîne kebl fî hal kê buha be em ê kebl jî biemînîn. Bi se'rek baş te'dê pê li wan nebe. Ana em cî ji xwe re hazir dikin cîkî mektebekê mehelekê ji bo xirada em lê deynin û em ê xirada jî wan bînin înşallah û belkî em hewsa hews yanî a hundirê malê em ê wan jî bînin bi se'rek gê munafis bi ji wan es'arê ê sûkê re ê îhtîkar dibin alem pê û yanî alem feqîr in ne hewî ne ana ne wexta hews bi 300 û 400 wereqî bi ana bi 1000 wereqî din yanî gerek ne wilo be. Ji xelkê li vir li hundirê beled nehate wefirandin û nikarin bidebirînin, hûn ê bînin û hûn ê bi se'rek meqbûl bifiroşin wan. Tamam, eynê me wilo bikin. Ana do civîna me bû ji bo vê nuqtê a a herî ser em sekinîn ev nuqta han bû ino em ê xirada bînin em ê kebla bînin ê alem dikirin ji dikana û me'elesef yanî dikan piçkî ew dibînin buha tînin ê gerek ne wilo be yanî buhabûna hanê zehmet e milet berê têra xwe reviyayî rabin jî ji bo piçkek kehrebê jî ji bo hewsekî birevin ne baş. Îstitaatê van muwelîdatê we anîne. Çi qeysî dihemilîn yanî dihemilîne ino xelk wek berê tiştê xwe pêxin wek mukeyfa, wek berrada, wek rêzera. Evaya giş li ser van muwelîdê we anî pê dikevin ya na? Zane an sê cûrê evaya. Evaya muwelîd motor e, dîzel e, mazot e ne kehreba hikûmetê mesela ew qeweta pir jî tune yî. Evaya tiştêk vêxin malê de, tiştêk li malê vêxin. Beradeyê vêxe, wê xesala adî vêxe, wê televîzyona te vêxe, înara vêxe. Wê tişt biştin besît vêxin yanî bes ema a muhim a yanî çêk mukeyfê xazê vê naxin sexane mexane ev sexana vê naxin evana tenê vê naxin wekî di kişî vê dixi yanî û yanî her motorek wê 300 malî vêx xweşik înşallah yanî hêvî ne 300 malê vêxe 300 mal heft motorê me hene aneka heft motor heşt motor in û hîn jî wê bên. Em van tenfîz bikin wê pênc motorê din besê Amûdê min înşeallah pênc şeş wê bes bin û di nav re jî kehreba me elektrîka Amûdê texsîr nake înşeallah ew jî xebata xwe dike û karê xwe dike berdewam dike wê tev hev bibin înşeallah. Yanî tewafuq hebe di nav we û kehreba Amûdê de. Kehreba we yanî wê çend saeta bimîne ava muwelida û qutkirin wê çilo bi di nav we û a hikûmê. A hikûmetê a me jî daîrê wê. Ew nîzamek wê halê wê yanî teqnîn te dî ekîd hûn zanin vê ya teqnîna wê heyî. Wexta dema kareba a hikûmetê xwe dibibe wê motor dest bi karê xwe bike. Hinek hene ser disekinin wê mucered kareba xwe dibibe wilo tektîkek çûçek heyî di orta şerîka ronak de û kareba amûdê de ino wexta kareba xwe dibibe motorê xwe gerek hûn vêxin wê vêkeve û têkilîk xweşik di orta Em di her du qîtaat mişkîlasyonê di orta kehreba û şerîka ronak de heye û baş in. Yanî saetê ê gehûn bidin çi qêse saet dihesibe tev ê a hikûmê dibe 24 saet. Na ê muwelîdata wê bibin yanî di rojê de ji heşt heya deha em ê vêxin fî hal ge ge a dayê a hikûmetê nema bi carek ji heşt heya deh saeta di 24 saeta de ev mutwelid wê vêkevin. Di fetratin yanî ala fikra ji bo vê nuqteyê dibêjim a sûkê ne wek a malayê a sûkê me tewqîtek munasib gelkî cêr danî mesela ji saet heştê sibahê vê keve heya yek û nîv heya alem dikanê xwe bigirin her malê xwe mal tewqîtek din e û di nav ji wê a daîrê a hikûmetê bê yanî wê baş be yanî ew bi xwe heşt saetin heya deh saetan motorê vê kevin zêdê wê tune ye. Yanî bi temamet wê bige çend saeta hikûmî û muwelîdatê we? Ê hikûmî em nikarin anaka belkî ana ez bêm hikûmî wê du saetê di paş bê em herin daîrek tune yê kehrebe. Em ji ber vê yekê nikarin we'd bidin. Bes a motora di destê me de yên. Em vêxin û vemrîn di destê me de yên em ser disekinin em. Şiklê îdara van motora çawa wê bibe û kî mesûl û muşrif li ser wan? Komîtak çêbûye ji kehreba teqrîben hema giş mozifê kehreba ne. Pirsiyarê Îbrahîm Ebas e. Ew pirsiyarê em jî endamê vê komîtê ne. Em li ser sekenin, em ê nemûzec xelas kin, binefisîn em ê kamil xelas kin. Kî tê ser disekin, kî tê kar dike jî ê jê fêm dikin, ê muelim bin, kî tê ser sera û ser çava yanî ew kevî karî ji destê me bigirin, kar bi xwe ser milê me tenê giran e, em tenê nikarin. Divê alîkarî hebe ji miletê Amûdê, ji kesên zana ê ji van tişta fêm dikin bên alîkariyê me re bikin. Em Amûdê Biranî bikin û em nehêlin bes xelkê me bazdin bi cî nade û yanî ev çûna dera em ne gelkî pêf xweş in. Mamoste Kisra zehmetiyê ge hûn dibîn ana temdîda va muwelîdata de û ê di anîna wan de, di anîna wan de û temdîda wan û ê piştî hûn deynî jî hûn ê çi zehmetiya bibîn û ê çi zehmetî hebe? Wela zehmetî ji destpêkayê di zehmetî hebûn yanî wexta ku me dest pê kir yanî ji diayata Em xelas nebûn tu ku gişt ne rast e û gişt helekê xwe bi milet dikin û yanî ev kare hinek pêv rabûbûn. Bi rastî ew zehmetiya herî mezin ew bû yanî miletê me ro sêqetê nede me ro me ro karekî bike karekî mayim ez ew berî gişî ez ne li Amûdê me ez li gunda ra dikem û rahatiyê û jiyana xwe dikim. Ez kar dikim ji bo miletê Amûdê ez yekî wek wan yanî. Zehmetiyê ev bû yek jê. A dua xirat heya me eminandin gelkî gelkî zehmet bû ji Tirkiye ji Kurdistana Iraqê ji pir ciya me me yanî dikirî û dianî ew jî zehmetî bû heya digiha Amûdê û û karê wê piçkî giran bû em tenê bûn bes em bi hêvî ne wê milet tev me bibin ana xortin zane wê tev me bibin nêzîk ji ber dîtin ki rastîk heye û karekî xweşik dibe ji bo Amûdê. Ev karmendê we êgir ser vî karî kar dikin, meaş distînin, kes tişkî dide wan wele karê wan tew'î yê ji bo milet dikin. Xwedê karê yek ana em dikin ana xortin hevalê me yê ereb in yanî dimaxezî me kar dikin camê ra got em yanî em pere bê pere nemişkê yanî li cem me bes ew jî yanî zarokê wan hene û kar yanî yanî tiştekî qîmet qîmet wilo bidin wan ev ne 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 mişkilê yî. Ya min a ew jî kar dikin, karekî pir xweşik dikin. Teabin me re saeta wan xweş û selak yanî madî besît ne gelekî. Mamoste Kisra ji bo va muwelida wê xelk ser çi bidin, ser qatia wele li ser mala wele ser saetê ge hûn didin wan? Vaya qati'in wê bên danîn nefsa min e me berê ana got tecrûba Kurdistana Iraqê li Libnanê gelek xurt me çû dîtinê. Li wê qata tê kem var elbêk ana em sar dikin qata meselen hûn ê biştirak bim sê empêra sê empêr yani em bêjin ana ka nêzîk ne dûr belkî yani sê empêr 1500 wereqe bi mebdeiyen belkî kêmtir bibe ew xwe kêmtir bibe her meh yani evaya uştiraka ewlî jî wê 500 wereqê bidin evaya destpêka eqda orta şerîka ronak û miletê Amûdê de çê bibe cara ewlî 500 wereqê bidin iştiraka xwe Ji bo ji heqê wan çi bê, ji heqê xwe çi xwazin, heqê me çi heye, heqê wan çi li me heye, ev ay eqdek heye divê çê bibe. Aneka wan me anîne em ser me do tibaa ew kaxet kirin. Piştî îştirakê her meh meh wê xelk her meh meh bidin ya her du meha û her yanî wê çi qeysî bidin? Her her mehek çêtir e ji ber her du meha wê bar giran bi ser wî matnê berê barî giran xwedê em ê çi her meh wê bê bide. Nede ne me got eqd heye ki nede wê wê icraatin çê bin yanî belkî ser kehrebê qut bikin meha ewil na a didwa belkî qut bikin yanî gerek bide yanî ev vaya mazot xerc dibe û pere derin gerek musaedakê bike ew hê dixesire ev şerîka ronak hê dixesire yanî em bêjin nebêjin dixesire yanî kesê zana kesê fehman eno meselê kehra ve tewlîda a mazotê ev bîdaî bes em mecbûr bûn ketin vî warî divê em çêkin ji bo kehreba Amûdê yanî. Ev kesê ku kehrebê ji xwe re bikişînin, wê îştîrak û tescîlê bi şirka ronakir bikin. Ê çawa wê tescîl bikin û li ku? Aneke haliyan li kehreba Amûdê yek heye disecilîne ew navê wan û ew îştîrakê wan ji ber ana nêzîk wê mektebekê ji xwe re çêkin ji bo îşê xwe ji daîrak hikûmî eva muessesak hikûmî musteqil yanî bes mecbûr bûn aneka piçikê alîkarî daîra kehreba bar dike ema aneka wê mektebekê li kêleka kehreba ji xwe re vekir. Wê tescîl wir hebe, îştîrak li wir wê her wê derê, wê bi secin îştîraka xwe, 500 wereqê xwe bidin û wê wek min got jî wê dikanek li kêlekayê mehelek vebe xirad ji hawsa ji kabîlata gerek em bînin evaya ji bo evaya alîkar bin bo wan re ew jî. Tescîl kengî wê beliş niha û çi qeysî? Tescîl belişî ji xwe em dixwazin miletê Amûdê êk êk zanik em gihan hara wan. Gerek bên bisecilîn ji bo ku em motor çiqasî bisecilînin yanî ji bo ku em edet bikemilînin em motorê xwe vêxin. Em ecele dixwazin. Yanî ji ana dixelk divê herin. Êge we ji wan me didanê divê her xwe bisecilînin. Bes hayê xelkê jê tune. Hinek ji wan arta spasiyayê dikin va ew jî kar ber kir. Yanî ew divê bên bisecilîn yanî em li hêviya alemê ne ji bo ku em motor çiqasî zû bên em ê wilo zû vêxin. Belkî tişkî fêde bikin ji vê rojê. Mamoste Kisra, Ana xelk mitora istemal dikin, mitorê biçûk li adî li malê. Wexta mitorê xwe pê dixin, qatayê xwe dadixin ên malê, qatayê wan ê hikûmî, ji bo xiradê wan û tiştê wan ê kehrva neşewite. Muwelidatê we jî nefsa meseleyê yî, yanî bes hûn muwelid bêxin, divê ê xwe yî malê vemirînin qatayê xwe. Mam wexta kehreba a dizanî qut bibe, hewsek li hundir heye ew hewsê ana me qala dikir wê kehrebe qut bibe, wê hews her hilde, ew hews ê mitor yanî. Malimek heye wê me dîn ji wan re. Ew ê motor e. Wexta hilde gerek motorê me di tu wê navê di pênc deqayê vê keve wê hilde wê hewsî wê kehreba înî motora bê. Motor gi kehrebe qut bû zaten yani ne hewcî jî em jêr bêjin wê kehreba hikûmetê ekîd hatibû wê qat'ê xwe hewsê xwe daxin. Tu mişkile tune yenê vaya. Pîrek jî karin ê mezin bi emir ew jî yanî sehl e ne tiştekî zehmet e. Qatayê xwe hilde û daxe. Jor deyne motor binî deyne meselen kehreba. Ev ne gelekî zehmet e. Gerek her kes ji xwe re hewsekî li mala xwe deyne û dest bi karê xwe bikin ecele zû. Mamoste Kisra, hinek memel hene wek ê bûza, wek ê çêkirina bûzê. Elmuhim tiştên li beled hene gelek taqe kehrebe ji wan lazim e. Evana çê dibe xetekê di dwa we bikişînin ino ji bo li cem wan xurt be bikarin îstixdam bikin? Rastiya vê memelê bûza wan evana berê jî camêra way motor ji xwe re danînin xas bi wan yanî way danîne û dişixulînin. Ev motorê me yanî çê nabin nema berê ana got em pêrê muheded in yanî nikare trêfa zê vêxe nikare mukeyfê gazê vêxe. Wexta nikare mukeyfê gazê vêxe ma tu nikare ev mukeyfê ê Ev cê bûza mûza ew tiştana jî giran in çê nabe vê keve. Îna ra yî belkî vê keve. Îna ra yî vê keve ne belkî wê vê keve. Eg mugeyfî av hebe vê keve bes ew mamela dixim zehmet çê nabe vê keve. Çê nabe yanî giran in. Mamoste Kisra Dawud tu çi dibêjî ji xelkê re ji bo teadil li karê we neyê û li muwelidê we neyê û li kehreba li beled neyê? Serî de mesela no wela ev molidana û ev elbana li şari'ê ne gerek giş hîfazê ser bikin eva wan e ne a me yî. Û na kesî, na kesî eyen min kan yanî ev a wan e bizzat dereca ewil a wan e. Lê miqate bin û texrîbê tê di nekin zarok em nabên wekî din yan kesek tune texrîb bike ji ber a şexsî a wan e. Li van elban miqate bin, li van qaweta miqate bin. Kehreba wan ê bi emin înşallah. Bes barkirina ehlê Amûdê bi çola dikem heyf a ehlê Amûdê yanî em naxwazin em va kar dikin û em dixebitin yanî ev Kebil mebla nelîzin, neqetînin, xera nekin tiştê wilo. Wekî din spasiya we dikim û saeta we xweş li ser vê nerîna me da li Amûdê di riya Radya Arta re. Spas ji bo we û grûpa we tevdî. Spas ji te re mamoste Kisra Dawûd, mozif bû di kehreba Amûdê de, zor spas.